Podcasta Xwebûnê guhdar dikin. Li ser platformên Spotify, Spreaker, YouTube û SoundCloudê dikarin me bişopînin. Silav guhdarên Podcasta Xwebûnê. Ez Zeynel Bulut. Bi bernameyeke din em li pêşberî we ne. Guhdarên hêja, îro bîstê Îlonê ye. 29 sal berê çapemeniya Kurd bi êşek mezin hejiya. Lewra hêzên tarî û paşverû yên dewleta Tirk li kolaneke Amedê rewşenbîr, zana, nivîskar, rojnameger û rûspiyê Kurd Apê Mûsa bi navê din Mûsa Anter qetil kirin. Bi minasebeta salvegera şehadeta Apê Mûsa em ê wî bi bîr bînin bi kurê wî Dîcle Anter e. Em niha li Batmanê ne, li mala Dîcle Anter destpêkê di ku we me kir mêvanê xwe em spasiya we dikin. Spas xweş. Birêz Dîcle, her çiqasa Apê Mûsa ji kesayeta wî, ji nivîsê wî, ji berhemê wî nas bikin jî, lê em dixwazin weka wê kurê wî ji we nas bikin. Tu Apê Mûsa çawa nas dikî? Em çi dest pê bikin? Naskirina bavê min sala 1959 de dest pê kir. Vî çaxê bavê min Xarbiyê hepsê dibû. Vî çaxê min bavê xwe dît. Yanî têdî hîn hatibû Amedê û çûbû deverna. Ji bo wê avê jî min zêde bavê xwe nedît. 58 de bavê min binçav kirin Amedê û hatî Harbiyê. Dibêjin ya tabutluk. Doza wan herkes jî zane, doza 49 zane. Îca ev doz navê wî diroka Kurda de doza 49 dibêjin. Îca vî çaxê min bavê xwe nas kir. Têdî lê em çûn balîdî falan. Cana xwarin jê bir, cilê wî anî. Têdî vî çaxê hemû xwendevanê ê Kurd li Îstanbulê wek Medet Serhat, Doktor Şivan Saîd Kırmızıtoprak, Yaşar Kaya, Wêdî, Canip Yıldırım, Naci Kutlay gelekî ji wan hemû 49 kes vê derkevin. Dûrê bavê min ji hepsê derket. Dîsa me nizanibû çima ketibû hepsê, em zarok bûn. Me tişkî nizanibû, em Îstanbulê mezin bûn. Dora me jî kes tune bû. Malbatê Kurd tune bû. Îca vî havî bavê xwe nas kir, namê me jê nivîsand carna, suret me jê şand. Dûrê ew jî çika xwe Amedê kirîbû, navê çi Ferhenga Kurdî Tirkî, Tirkî Kurdî û vê ferhengê êdekê kom dikir. Evekê hevala xwe vê dibê her herêmê de her gotinê tişkê heyî kurmancî wana kom kiribû. Van pêla bin fanleya xwe me ji derxist derve ku em ketibûn kovuşê de. Bi vî havê ev ferheng hatî holê. Dûrê 63 de dîsa bavê me hat girtin. Sultanahmet ma, Mamak ma, yanî wek Evliya Çelebi her bajar digerê, bavê min jî her hepsê digeriya. Yani her devera çû. Mesela em dibêjin Bamumcu, Mamak, Sultanahmet, Nusaybin, Seyrantepe Askeri Cezaevi, Saraykapı, Harbiye her devera bavê min ziyaret kirîbû yani. Tê dima ziyaret kiribû tewaf bûyî yani. Bi vê çaxê. Dorê 65 vî çaxê hêdî hêdî meriv fêm dike ka bê çi çêdibe, çi çênabe falan. 65 hilbijartin çêbû. Bavê min tipê ketibû hilbijartinê. Dawiya dawî tişkî çêbû, alozîkî çêbû, hev nehatin. Bavê min navzeta xwe ser xwe da, yani tenê kir. Devlet nehişt ki bavê min derkeve, bibû parlamenter. Ev ji wilo ma heta na ev qasî sal hepsê mayê bin çav falan hüküm tune bû. Yani GBT tu binerî hüküma wî tune yî. Karar nedane yani. Hemû beraat kir. Yani dawiya dawî 67 de salkî hüküm dan sürgün kirin Çanakkale. Vî çax ez li Mêrdînê bûm. Ez 4 sala min Mêrdînê lîse dixwend. Têdî vî çaxê têkiliya me bavê min zêd dîsa kut bû. Yani em ji dûr e hebin. Havînê jî zaten mala me dibêjin ya Mûsa Anter'in evi Kürdistan Konsolosluğu gibidir. Gelek insan da hatin çûn. Ji derve welat hatin, xwendevana Kurdistanê, ji bajarê Kurdistanê hatin ziyaret kirin falan. Vê havê dîsa bir meriv fikir bir ev qas insan çima tê mala me? Yani bavê min Tirkî ji min re got, ya hûn Kurd in, gerek hûn van tişta bikin falan bêvan tişkî gotinê. Me çi, em çi fêr bûne, me guhdarî kir, me dît, em bi vî havê mezin bûne. Li dawiya dawiyê me dîsa xelas kir, heftê yekê bi çaxê bavê min dîsa hepsê bû, dîsa vî dekê me ziyaret kir. Got, li vir nesekin. Her derkevî ji derve. Min got ya yanî ez li vir im, birê min çûye, xwa min jî zewicî, ez tenê me. Ez karim vê dekê unîversîte bixwînim. Got la li vir nesekin. Ez ji te dibêjim. Li vir nesekin. Her ba birê xwe. Min nedixwast ke ez derkevim ji derve wele. Ema dawiya dawî got her xeyrî wilo malê xwe tirş kir. Ez derketim dîsa ev navbera me di demê dirêj çêbû. Dîsa ya telefonê ya name nivîsand bi vê havê bi çi kar. Zaten hefteyê çara av terke çû gund. Nikaribû Îstanbulê bisekine çû Stilîlê ma li vê dekê. Ê heştê ev darbe 12 îlonê çêbû. Dîsa wîne xistine hepsê Nuseybînê. Yanî jiyana wî wilo derbas bû. Wek malbat wek zarokê Musa Anter taybetî ez ba bavê xwe zêde nemam. Ama ez carna wilo difikirim wextêkî bavê min şehîd xistin emrê min 42 sal bû. Berî vîna ji 88 û 89 not, not yek heta not du wan çaxa ez çûn hatina min çêbû. Carna makale min nivîsand jêrê. Pir keyfa wî dihat got got binivîs binivîs. Ez ji wana kom bikim tu jî binivîs. Heta min carna pir keyfa wî dihat carna digot lê tişkî jê nivîsandibû ev ji bo zarok zêdebûna Kurda doğum kontrolü gerek çêbû wî çaxê derketibû. Devlet ku ji bo ku zaroka Kurd zêde nebe wilo kanûn falan kiribû. Lê dorê min makalekê nivîsandibû min jî wilo got min got beynimize paranga vuruyorlar şimdi de uçkurumuza paranga vurmaya çalışıyorlar. Min ji bavê xwe bavê min pir keniya pir kêfa wî dihat. Tişkî wilo çêbû yê dê em nêzîkî hev bûn yanî te dî bi aliyê siyasî kurdîwarî jî em nêzîkî hev bûn. Te dî bi cana fêkî wilo pêşî gul vedibe dûrê vedibe hişk dibe tama wê tê çûn falan dûrê dibêjin o tamkî xweş. İşte ev her tiştê min dîtî ev tam xweş min jê negirt. Ji bo vê avê jî tabî ez pir hengîn bûm. Yani belkî gelek tişta ji min bigota. Gelek sohbet min têr bikira. Tam em nêzîkî hev bûn yanî. Yani tu gihîşt temenê ku em bibêjin êdî wî fêm bike lê belê mixabin Erê. Çû. Çû ev hengînekî pir mezin. Yani jiyana min rastî jî vê demê hepkî wilo çik bû. Çawa? Aliyekî apê Musa yê ku nayê zanîn weka wê zarokê wî kurê wî talan çi? Niha sal nêzîkê 30 sal çêbû. Çi hebe çi çi nebe yani ez min gotiyê. Ama ev jî hene mesela bavê min tu carî ez kurê wî me ama tu jî kurê wî. Fêm kir? Yani hiç wilo çik nedikir. Belkî kadrê kîme zêde date. Ji bo ku tu hatiyî mesela Îstanbulê tenê mesela tu cana girar dixwazî, cana tirşik dixwazî, cana nîs dixwazî ama peyde nabe. Ama tu tê mala Musa Anter zanî bavê min dibê çi bo. Em ê malê min em bixwin naxwin jî nehema bibû. Fêm kir? Bavê te û giya te birê te hemû mal malbat li vir heyî ama ev zarok ji derve hatine bi çi havî hatine bide ki îmkana ve heyî tune falan. Bi vî havî nêzîktir bû bo an însan re. Û tu carî nedixwast ki însanek Kurd biêşe. Wextekî ji derekî nenûkê wî însan tişkê a Kurda çêbû bavên pir hengîn bû. Yani însanetiyê pir zêde zêde hebû. Heta herkes wîna zanin yani Musa Anter însanekî çi be ji heft sal heta heftê sal e van însana têkiliya xwe timî dayîn bi seviyekî xweş anî ziman. Yani naskirinê Musa Anter ez nikarim bêjim zêde. Ji bo ki ji min zêdetir însan ba bavê mayî ew karim bêjin. Em zêde ba bavê xwe neman. Ama ev ki em zanin bi bavê min evekê xweş mesela ne wek bav bû, wek heval bû. Bi havî keyf xweş bû yani. Kesayetek taybet bû apê Musa. Bi her awayê xwe taybet bû. Bi espriyê xwe. Yani di rewşa herî bijan jî dikarîbû bi espriyek xwe te bida nav fikirandin yani. We tiştek ji wî girtî ya na? Min bavê xwe li namekê nivîsandibû got ez emeklî bûme ez ê gund, ez ê gund bisekinim. Min jî namekê bi jê nivîsand bersiv da min got ya tu ev qasî tab dîtî, ev qasî pirtûk xwendî, ev qasî nav gel de mayî. Niha sibe du sibe Xwedê nekê tu herê aliyê dî ew qasî zanibûna tu wê belaş herê. Min got wana binivîs ji bo ki yani tişkî bibînî. Ya dûrê ev vakayname derket. Dûrê ji min nivîsa min got bineve ez bavê kê min. Min ev ez bavê kê bim falan. Me halek kir falan. Vê çaxê wele dest pê kir. Ez te dibêjim yani tam em nêzîkê hev bûn. Yani min jî karibû gotina xwe jê re bigota. Ew jî tê bi xenek falan. Gelek tiştên me wele hene yani esas. Bi vê halê jî bavê min gelek zêde zêde cana ji min digot ku gerek wilo bike, gerek wilo neke falan. Rê ji bo min vekir. Tê qalkirin ku mesela her kes bi bavê xwe tê naskirin. Lê Apê Mûsa demekê bi Dîjla Enter dihat naskirin. Yanî kesikî ji Apê Mûsa wêdetir Dîjla Enter nas dikir û digot bi te nas. Mesela wê çi bû? Ev mesele çi bû? Me gok dilîst, futbol dilîst. Ji ez jêhatî bûm. Zaten ji bo wê havê min şand Mêrdînê. Galatasaray falan taxim dû min de bû. Îja hatim Mêrdînê dîsa yekê me dest pê kir futbol dilîst. Mardin Spor ava bû. Profesyonel üçüncü lig ava bû. Me dest pê kir dîsa. Îja min gol da ve dest min forvet dilîst. Baş jî bûm. Îja rokê bavê me hat Mêrdînê em digeriyan zarokê dû min diket. Digotin bi erebî digotin go Ebû Dîcle werek Ebû Dîcle werek yani bavê Dîcleyî. Bavê Dîcle îja bavê min jî got law ez çûm Mêrdînê got herkes got ev min jiyana xwe dayî ji bo wê gelê û layê min çûye du gol avêtî bê gol bê golê bîna min nas dikin got nalet bam bê. Falan îja te dî li ama pir jî keyfa wî jî dihat. Îja bavê min tiştek va antîka hez dikir. Bê me diçi dikanê ku zîv difirotin Suryanî hene. Îja bavê min nas dikin tevî ama bi Dîjlanterit babası. Bavê Dîcleyê hatiye falan. Îja bazara xwe dikir falan divê divê ji bo Dîcle Anter em erzan bibin te. Dora hat maça min. Dora hat maça min. Îja têdî wextekê gok kevînî gê de û wextekê ez xwinda dikim xeber ji min didin. Pişt bavê min dibê nizanim Dîcle û nizanim çi falan bêvan aciz bûn. Îja dora min gol avêtî zanê. Got aslan Dîcle bavê dibêje ha ma kêmet ra dikin bi Dîcle û Dîcle falan dikin. Wela berê nan dîsa ki ne giyavî mayî ne xwavî ne Nayê gola min hûna tişta ji min dikin. Yani bi yani tedî bi tişkî taybet ev esas ez û bavê min yani pir kêfa wî dihat pir çik bû. Zaten hingî wilo kêfxweş bi rokê Stenbolê turnuva futbolciyê namdar dilîzin midî ji Giyamir got got hali hadi gel Dîcle'nin maçına gidelim. Ya got çi tê maçê falan got tamam ben de annem senin maçını seyretmeye gelir. Babarın. Yani ew qeysê hat. Hatin çikê maça min temaşe kir. Wê taybet bû yani. Niha aneka ew em salvegera bîranîna Apê Mûsa de ne lê em dibînin kurê wî Dîjlan Ter jî ne kêmî wî di rewşên bi êş de di rewşên ewî de jî ew aliyê xwe yê ê esprî heye. Xuyayê ku we jî ji Apê Mûsa girtî. Yanî zareka Apê Mûsa çi qasa li ser şopa wî ye ku tu an jî Anter Anter, Rewşan Anter. Ez karim van tişta bêjim. Ez zêde li van dira herêmê ma xurtbûna xwe de. Ev Îstanbulê mezin bûne. Anter 69 derketibû ji derve welat û wê dekê xebata xwe kir. Nav komele de bû li Ewropa. Zêde eleqedar nebû bi siyasetê re. Reşê zaten İstanbulê çûbû, zewicî, du zarok hebe. Yani aliyê siyasî kişî wî tune bû. Niha mesela Anter li gund sekinî, Reşê li İzmirê. Ev jî çi deste wan tê dikin. Em jî ez zaten notî şeşa ez vegeriya. Min ilçe başkantiyê kir, ez namzet bûm hem ji bo şaredar hem parlamenter. Ez KM üyesi bûm, HADEP, DEHAP, tedî bi xebata xwe kir. O cana işte dinivîsin. Ew qasî yani tedî bi ew ê destemekê. Niha ev vegeriya doza min berdewam dike. Doza min yekî dî jê bo filmê Nûjîn şaredariya gala çêkirî. Xistin sistemê de ez xebatkarê şaredarî me ama şaredarî gazna şaredarî nakin, doza şaredarî ve nakin. Ji bo ku ez berpirsiyara Yılmaz Güney sineması bûm, doz ser navê min vekirine. Hîn jî em devam dikin. Buloyê em ji mahkeme xelas bûn. Herkes dibêje cana ez wanek hanek dikim falan. Ji bav û dê tişta dibînî mîras. Çi dibînî? Araba dibînî, xanî dibînî, ax dibînî. Ji bo ji mahkemeyê ji bo mîras mîrasa mahkemeyê yê. Mîrasa mahkemeyê. Erê wilo ye. Tu li salonên mehkemeyê helwesta Apê Mûsa tu nîşan didî yan na? Niha derketina ji derve welat qedexeyê ji bo min. Min got ji bo çi qedexeyê? Ka bêjin. Zaten ev doz ne doz e. Ne ser navê min e. Esas a şaredariyê hema ser navê min çêkir. Min em got pasaporta min Swêdê heye. Zarokên min li Swêdin Portekîzê wan diran. Ez dixwazim herim bava bînim, hêviya xwe bînim falan. Yani mala min ji vir heye, zarokên min ji vir heye, hevala min heye, her tiştê min li vir jî heye. Ez dixwazim herim werim. Mahkeme dibêje bele ev bên bide kê. Ha min nizanibû. Yani yani ev peşniyar e. Yani wextekî bavê min xanek dikir, hakim, savcı fêm dikir. Niha tu vana tişkî bêjî bi heqaret davasa aştiyê dîsa bi doza xwe bike. Gotinên Apê Musa ê di mehkemê de kirine îro gotinê pêşayî îro her tim ji wan mînak didin. Yanî 29 sal bi ser şehadeta Apê Musa de derbas bûye. Lê li gel ku kiryarê wan diyar in, yan doz hê jî berdewam dike. Li ser vê doza Apê Musa tu çi dibêjî? Doz 24ê mijarê doza li Ankarayê ye. Piştî wî jî neh meh dibînî ki ji bo kî 30 sal, piştî 30 sal jî divê dem derbas dava bikeve. Em jî ser vîna gelek car yan xebat dikin. Filiz Kerestecioğlu zaten pêşniyara xwe da meclisê got heta vay ev qasî neh mayê vê meselê çareser bikin yan nakin faîlê meçhul cinayetler. Alîkî dî jî ev heye her tişt diyar e zaten. Yani ev e ki însanê hatine vê yekê şahidbûna xwe de digotin. Yani ji bo min a herî balkêş gotina Mehmet Eymir e. Ev dibêje be ez îstîxbarat elemanî me. Ez nikarim tişta bêjim. Belê her tişt ba MİT û Genelkurmay. Gerek agahî ji vê dekê me re heye bîstînî wî çaxê her tişt xal bibe, çareser bibe. Ê tişkî wilo tune ye. Mesela îsal çend sal em Abdulkadir Aygan yani görgü tanıyê. Em dixwazin şahidbûna wî çêbibe. Ya nikarin heyetî karê bişînin, îfade wî bistînin û bê ev îfade bê vê yekê. Yani sêk bîst kamera. Tişkê teknolojî heye, Skype jî heye. Yani Abdulkadir eger mala xwe rûne Skype vekin bê her tişta karê bêje. Heta niha ev îfada Abdulkadir Aygan nestendine kî balkêş e yani. Ev çavê xwe dîtiye her tişt çawa çêbû, çilo çêbû. Niha ev çilo çêbû niha. Mesela Veli Küçük'tü. Ben hastaydım hatırlamıyorum. Hemû nexweş dikevin. Mecnûn wan naşoxulî. Zaten berê neşoxulî, yekcar naşoxulî niha. Zanî ev yani çikê de kamuflaj berê dokunulmazlık hebû, berê tehdit hebû. Niha nexweşî heye. Ev ihtiyar bûne, ev tişt nayê giranê. Ama tu pirsî çi hebû, çi çi hemû tişt zanî. Nabêjin. Ev gotina Sedat Peker jî balkêşî dibî Derin Mehmet. Ka nabêjin bi Derin Mehmet çima Derin Mehmet? Herkes zane bir tuğla çeksem duvar yıkılır. İnsan hatı kuştin, ev qasî katliam çêkirine. Bi xwîne çêkirine ev duvar. Ji bo vî halê wextekî tu tuğlakê bikişînî ev bikeve. Ji xwe bikeve. Zaten bikeve. Xuyayê dewleta xwesa dirêj dike, dixwaze ev doze jî li ber demboriyê bixe. Yani 30 sal tije bibe armanca dewletê ev e. Wekayê malbat vê dozê dimeşînin çi hewldanê hûn ê bikin yani ji bona ku ber demboriyê nekin. Dibêjin ciнаyetek wilo tu carî demborî nabe. Lê dewleta Tirkiyeyê gelek dosyê vî ber demboriyê xistiye. Ama hukuk tune. Ka adalet ka hukuk. Saray heye adalet tune. Dinivîsin ya adalet sarayı. Ev sarayı adalet sarayı tenê saray mayê adalet nema. Adalet nema tune yani tu nikarî bêjî. Herkes bina dibêje. Mero nizanê mero çi bike. Em dibêjin bi kal meselê ka çareser bînin. Şahid hatine, her tişta xwe gotine. Hûn zanin meseleyê çi be. Zaten ev doza Musa Anter çareser bibe Türkiye gavek mezin bavêj. Aliyê hukukî jî. Nahêne, nahêne. Ha dîsa tabii em bibin ahîm. Dîsa ceza bidin ama yani em berxwe dikin em berxwe nakin. Em berxwe didin, em berxwe didin, em berxwedan mezin didin ama ev berxwe nakin. Tu vê çapemeniya Kurd em dibêjin şagirtên Apê Musa têkoşîna wan çawa dibînin di nava şert û mercên heyî û yê wê demê ku tu bînî ber hev. Niha wextekê em xurt bûn rojname tune bû. 34 kovar derxistibûn, deng derxistibûn, işte cana yön derket. û Barış Dünyası de pirtûkeke me xwend. Nîv kurdî nîv tirkî û tişkî wilo hebû. Ama piştî 80 wir de taybet jî têkoşîna şer dest pê kir 84 wir de zêde zêde aliyê çapemenî û çand û huner pêşketin çêbûye. Tekê rojname derket, vê rojname de xortê 16, 17, 18, 19, 20 salê zarok, xort zarok vana tedî bi gotina Tirkayê ve çekirdekten yetişmeye jî. Hizira xwe ji wê dekê stendinê yanî. Wê dekê fêr bûne bi çapemenî çawa yê, fotoğraf kişandin çawa yê, röportaj çawa min re çêdike falan bêvan ji wê dekê dest pê kir. E tabii wê demê ew însan kî wê dek deme xebat dikir nivîskarê mezin Apê Musa hebû, êdin hebûn yanî gelek nivîskar wana nas dikirin, xwe nas kirin pê jî. Ji niha îro tu binêrî pir zehmet e, pir zehmet e, ji berê zehmettir e. Ji bo kî devlet gelek tişta galet çêdike û ew ê rojname de çapemenî de xebat dikin zêde zêde ser wan diçe. Çünkü imkana wê heye, teknolojî zêde çêbûyî, nikarin tişta biveşînin. Îca berî bû ev teknolojî tune bû, karibûn tu gota na falan tişt tune. Ama niha niha tu kolana fotoğrafê telefonê de bikişînî çû xelas. Her tişt holê de ye. Herkes mirov aynı dakika de mesela Twitterê kare mirov bişopîne. Çi çêbûyî çi çênebûyî. Ji bo wiha jî karê wan pir zehmet. Ama çapemenî de ev ruh heye dizane, ruh ev zarok stendine, ev xurt stendiye. Nikarin, nikarin. Ji bo wî havê jî aciz e. Bi çi avê ka ya bikujim, ya bixin hepsê, yani tişkî wile ya derkevin ji dervê welat. Ama nikarin bikin ji bo kî rojnamegerê xwe welata xwe bikin. Nahêlin, nahêlin. Ama dîsa jî em dibêjin ya berxwedan jiyanê, berxwedan jiyanê, çapemenî jiyanê. Apê Musa gotibû piştî ew qas ked û têkoşîn û bedelên ku min daye ez di nava nivîna de jiyana xwe dest bidim, digot tirsa me ev e. Bi gotinekê Apê Musa pênase dike, çi dibêje ji bona Apê Musa? Ew qas têkoşîn yanî nexweşbûnê ji li te nefret dikir. Bavê min ca sala derpê nexweş bû, eger ke tişkî taybet e, nezle. Sê çar roja nezle bû, wekî di bavê min hiç nexweş nediket. Fem kir. Êşa wê hebû ji bo kê wekî di li hepsê de mayî romatizma, dîsa jî bi ser xwe bû. Ji bo ser piya bû, xurt bû, nedixwast kî nav lîvîna de bikeve. Ez têkoşîna xwe bikim, bele bê minet, çilo bixwazim wilo bikim. Zanî ev ruhê wî de hebû. Ez nakevim nav lîvîna de. Ez ser piya bim, tim daîm ez ser piya bim. Ez ser piya wî jî bedela xwe da. Em dara Çinarê ya Kurd dibînin Apê Musa, wekayê çapemenî, wekayê civak. Tu wekayê kurê Apê Musa wî çawa dibînî? Wala tu pirsa tu pirs dikî tişta dipirsî ez bi çi bersiv bidim. Hema ez va kurê wî yanî Çınar bizira xwe avêtiyê, şîn bûyî falan. Nizanim ez layikê bavê xwe bûm û nebûm wana bipirsim. Ez nikarim bêjim tiştekî. Belê, gelek spas ji bo vê sohbeta xweş birêz Dicle Anter. Spas xweş. Belê guhdarên podcasta Xwebûnê em li Batmanê li mala Dicle Anter, mala kurê Apê Musa, Musa Anter me bi minasebeta salvegera şehadeta Apê Musa bi Dicle Anter re hevpeyvînek çêkirê. Heta bernameyeke din ev dem û hemû demê we xweş be bi xatirê.